Silav, êvar baş, şev baş hevanno. Hevalên ku li bendê ne ji wan re nûçe pêşkêş bikim, îro pêşkêş nakim. Îro ez ê ji we re behsa şer û pevçûnan nekim. Li ku derê çi qewimî ye? Çi hatiye serê me ez ê behs nekim? Ji ber ku derdê me ji van hemî meseleyan girantir e. Îro ez ê cih bidim du bangên lezgîn, du hewara, alarm, zengil, alarma tunebûnê. Nivîskar Selîm Temo nivîsek nivîsandiye di derbarê asîmîlasyonê de. Heqeten bangekî hewarê ye. Gazî dike. Gazî milletê Kurd dike beriya her tiştê. Yüksel genç heye. Ew jî dibêje nifşa me, gencên me yên îro, nifşa dawî ne ku bi dayîkê xwe re Kurdî diaxivin. Yani piştî 20 salê din, piştî belkî 10 salê din, êdî zarokên me bi dayîkê xwe re Kurdî naxivin. Ev felaket e. Wextê ku milletê Kurd ji holê rabe, zimanê Kurdî ji holê rabe, erf û adetê me nemîne, tiştek ku netewekî dike netew eger li ser piya nemîne, mana pêvajoyê tune ye, mana lêvehatinê tune ye, mana aştiyê tune ye, mana şer tune ye, hemî dibin bêmane. Ya herî mühim hebûna nasnameyî yan netewekî ye yan milletekî ye. Em însan çewa her yek ji me xwedî nasnameyekê ye, millet jî netew jî wisa xwedî nasname ne. Tiştek ku netew dike netew, beriya her tiştî zimanî wê netewê ye. Îro ez ê cih bidim du nivîsên balkêş, du nivîsên ku wê li mêjiyê me xe, wê li serê me xe. Belkî em vejeneqin, belkî em werin ser hemdê xwe. Ez ê pêşî cih bidim nivîsa Birêz Selîm Temo. Ez zanim li me temaşe dike, mamoste silav û rêzê xweş dire dişînim. Nivîsekî balkêş e. Ez piranî nivîsên lêkolînî, nivîsên analîz ên tespîtên balkêş di derbarê civakan de dixwînim. Tiştek ku balan bikişîne, ez vê derê pêşkêşî hevalê xwe, temaşevanê xwe dikim. Eger tu bixwazî, pir bi kêfxweşî dikarim lînka bernameyê te re bişînim, tu werî naveroka vê nivîsa xwe, tu dikarî vê derê jî pêşkêş bikî ji hevalê me re. Hevalê me jî kêfxweş dibin. Hevalno bi destûra we, hûn zanin xwendina Kurdî baweyekî zindî ne hêsan e. Lê ez ê hewl bidim, ji ber ku mamoste Selîm Temo Kurdiyekî pir xweş, şeffaf nivîsiye, zelal û ez ê hewl bidim li gorî layiqê nivîsî ez ê bixwînim bi hewayekî zindî û ez dixwazim bi we re bixwînim, em bi hev re bixwînin. Baş e, hem bi vîya we em Kurdiya xwe pêş dixin û hem jî ji bo me dibe tecrübeyekî. Bi destûra we ez hema dest pê bikim. Baş e? Aliyê teknîkî ez kontrol bikim, her tişt temam e, problem tune ye, süper. Hevalno em dest pê dikin. Selîm Temo nivîsandiye, dibêje asîmîlasyon, dîsa û ji nû ve. Di 10 salên dawî de dewleta Tirkan tevgera asîmîlasyonê bi hin rêbazên nû û afrîner dubarê kir. Êdî tu Kurdek e, yani ji tu Kurdekî bi Tirkî nizane nemaye. Gelek Kurd ji her roj û serdemê zêdetir xwe aydê komara Tirkiyê dibînin. Êrişa dewletê ya di 20 tîrmeha 2015 de dest pê kiribû, bi darbeya leşkerî ya 15 tîrmeha 2016 xurttir bû û pêkutî zordariya rejîmê heya şaneyên civakê belav bû. Alaya Tirkan, sembolên Osmaniyan weke tuxre, hîlal bûn perçeyekê jiyana hin Kurdan. Hêsan e mirov hemû sûçî tê xestiyo siyaseta major ya Kurdan ya li Bakurê Kurdistanê. Weke min berî jî nivîsî, bi boçûn û şêweya siyaseta çandê de gelek pirsgirêk hebûn û hene. Lê dewletê amadekariyekê mezin kiribû û diyarek û plansazî kûr hatibû kirin. Piştî terora giştî ya dewletê, tirs û hovîtî atmosfera Bakurê tije kirin. Di salên nodî de jî teror, tirs hebûn. Lê gel pê dikoşiya. Di 10 salên dawî de gel baweriya xwe ya bi şêwê û boçûna siyaseta major wenda kir. Komkarî yanî rêxistinê belav bû. Mirov tenê man.
civak atomize bû. Dewletê destanî ser her livê, destanî ser her kedê, zîlê, şitlê, hilmê. Civak weke nêçîrekî ketibû nava lepên vê hovîtiyê. Di vir de rêbaza asîmîlasyoneke nû derkete holê. Qanîkirin, yanî îqnakirin. Asîmîlasyona berê bi darê zorê pêk dihat. Lê ya nû bi qanîkirin e. Çi rê, rêbaz, sazî, weşan, avayî, pol, derdor û lehzeyên Kurdî û kurdiyetiyê divejandin hebûn, hatin qutkirin. Destanên ser saziyên çandî yên şoreşkeran. Navê bilgiyê vî, yanî mala agahiyê li wan danîn. Ciwanan kişandin bin banî. Tiştên berê bi îşkencê net hatin qebûlkirin, niha tiştên ji rêzê ne êdî. Di mîtîngên partiyên serdestan de qat bi rengê alaya Tirkan sor dikin. Texsîciyên berê ji balafirgehê heta çarşiyê perspektîfa siyasî didan mirovî, niha êdî eynîkê xwe bi sembolên serdestan dixemilînin. Yazixane, bi ala û tuxreyên mezin tijî ne. Navbera dikandar û polîsan xweş e. Bi serê bavê hevson dixwin û her wekî din. Ev êrişa xurt di warê çandî, civakî, psikolojîk û îdeolojîk de bakur serûbin kir. Amedekarî li aliyekî fikarek jî tune bû. Lewra civaka etnîk û civaka polîtîk weke botapa li ber bayê gendirbûn û çûn. Dewletê jî di qada vala mayî de êdî hespa xwe bezand. Gav bi gav pêş diket. Di vê deravê de hin xal hene, hin xal balê dikişînin. Dixwazin li ser wan hûr bibin. Yek, çi ne ev xal, dibêje Selîm Temo? Vejandina eşîrtiyê. Yani jinûva geşkirina pergala eşîrtiyê. Eşîrtî bi dehan salan yek ji armanca sereke ya xeta netewî ya Kurdan bû. Tevgera neteweyî weke tevgerên din ên cîhana sêyem dixwast her tişt di bin banê wê de be ku li teoriyê jî dihat. Lê eşîrtî beloxkirina cîgayetî yani lokaliyê ye. Di vê pêvajoya 10 salên dawîn de bi qelsbûna siyaseta netewî re xwast biveje. Jinûva geş be. Di vê manê de dewletê jî ew teşwîq kir da ku karibe weke amûreke fonksiyonel bikarbîne. Eşîrtiya rê li netewbûna Kurdan girtibû, da ser rêya dij civakiyê û xwest bibe jêr nasname. Eşîrtiya ku rê li netewbûna Kurdan girtibû, da ser rêya dij civakiyê û xwest bibe jêr nasname. Di pêvajoya stratejiya dewletê ya vejandina eşîrtiyê de bi carekî komele, rûpelên medyaya civakî, malper, platformên navên eşîran li ser êdî zêde bûn. Federasyonên eşîran hatin avakirin li gelek ciyan. General, walî, qaymeqam, gerinendeyên ewlehiyê, mele û şêxên maqûlê dewletê li otelên tersterk xwestin dij civakî ava bikin. Lê nebû. Sosyolojiya Kurdan guherî bû. Rûpelên li ser navên eşîran vekirî li ser Facebookê mezin bûn. Lê ber û bala ciwanên bêçand û bêpergal êdî li TikTokê bû. Xwe ne weke endamên eşîrka mirî, lê weke endamên komikên zindî didîtin. Du, çîna rantiyeyê. Piştî dewletê destanî ser şaredariyan, derî li derdorê nehatine helbijartin vekir. Endamên koalîsyona AKP, MHP û hizbiyan çûn li şûna helbijartiyan rûniştin. Lê dewletê her tişt neda wan. Jinên polîs û leşkerên li çiya û baniyan xwîn dirijandin, weke karmend wergirtin. Malzemeyên bo şaredariyan ji Tirkan kirîn, bütçeya salane algor nüfusê tête belavkirin şêlandin. Xizmeta gund û navçeyên dûr ji Kurdistanê dankirin. Elbet gava em behsa altaxan dikir, yani altax bi wateya hevkar, hevkarên kesên bi dewletê re dixebitin, patexwer.
dema em behsa wan dikin em nikarin peyva rûmetê bikarbînin. Lewraye ji bo cara sêyem li ber deriyê serdestan Telyan e. Di heman pêva ji wê de bi hezaran karker, karmend, şîrket, rojname, rojnameger, hunermend, akademisyen, parêzer, şêwirmend û yên din li ber dewletê û ranta wê çok dan. Cîmer saziyên dewletê û şaredariyan bi îxbarnameyên hin welatparêzên ku demekî pif dikirin ewran êdî tije ne. Lê ev jî neçûserî. Êdî xıyanet nikare bibe hêz. Çimkî sosyolojî bûye xîret û xîret jî bûye sosyolojî. Sisê avakirina alternatîfê. Dewletê xwest kurdayetiyeke din algorî kodên wê tevgere çêbike. Peyayên xwe di lîsteya xwe ya wekîltiyê de nîşandan, îmajeke çêkirî li hevalbendê xwe anî, hin kevne rewşenbîr, kevne wekîlên tevgera Kurdan ya major ya li Bakur, kirin şêwirmendên serayê. Hin ji van ketiyan, çûn tîmên taybet teftîş kirin, li ser kevne hevalên xwe îfade dan. Hin ji van ketiyan, çûn tîmên taybet teftîş kirin, li ser kevne hevalên xwe îfade dan. Hin maqûlên dewletê yên li lojmanên dewletê diman bi slogana bijî berxwedana lojmanan doza Kurdistaneke şeş perçe kirin. Lê têrê alternatîfa altaxiyê nekir. Nebû vebijêrk. Hem kodên wan nedguherîn, hem civak cudabûyî dî. Sosyolojiyê ew verşandin. Ev her sê rebaz neşûn serî. Lê rewşê gelek xirab kirin. Em nikarin behsa serkeftineke mezin ya dewletê bikin, lê em dikarin behsa têkçûneke mezin a Kurdan bikin. Herçî welat e, ew hê jî perçe perçe ye. Gelo wê wext û fersenda avakirinê bê yan na? Nivîsa Mamoste Selîm Temo bi vî şiklî ye. Me jî xwend, hêvîdarim hatibe femkirin. Bi vî şeklî em awsa bêhêlin. Niha hevan me ez vîya bidim ser ekranê. Yani min jê kêf kirt bahsa rewşa lezgîn ya li Kurdistanê dike. Bahsa rewşa perîşan ya cîwanên me dike. Ez anha cî didim daxuyaniya Yüksel Genç. Ew jî di vê çarçovê de hinek bahsa tiştekî din dike. Ka kerem kin em bi hev re bixwînin. Baş e? Koordinatora navenda lêkolînên qadê ya sosyopolîtîkê Yüksel Genç diyar kir ku li Tirkiye di nîqaşên çareseriya pirsgirêka Kurd de meseleya ziman û nasnamê di cihekî krîtîk de ye. Yükselê got, em bi nifşê dawî re rûbirû ne ku bi dayîkê xwe re bi Kurdî diaxivin. Yani em nifşa dawî ne bi dayîkê xwe re Kurdî diaxivin. Belkî gelek ji we neaxivin jî. Li gorî rapirsiya navenda lêkolînên qadê ya sosyopolîtîkê ji sedî 97.97 beşdaran xwestiye di hemû qonaxên perwerdeyiyê de Kurdî bibe zimanê perwerdeyî ye, rewşekî acîl e. Heta ku Kurdî nebe zimanê perwerdeyî li Bakurê Kurdistanê, roj bi roj em ber bê kendalê vediçin, em dikarin tune bibin. Vaya alarma lezgîn ev e. Acîl alarm ev e. Di nava Kurdan de daxwaza perwerdeyiya bi zimanê zokmakî her tim gelekî zêde bû. Lêvelê kombûna dramatîk ya rêjeya pêwendiya bi zarokan re ya bi zimanê zikmakî yek ji pirsgirêkên serekê ye. Em niha bi nifşê dawî re rûbirû ne ku herî zêde bi dayîkê xwe re di nava xwe de Kurdî diaxivin. Lê ev nesîl yani ev nifş bi giranî bi zarokên xwe re Kurdî naaxive. Fikarên malbatan hene, tirsên wan hene, çi ne? Perwerde, dûrxistin û jiyana kar. Yüksel Genç diyar dike sê sedemên serekê hene ku malbat bi zarokê xwe re axaftina Kurdî tercih nakin. Yani jê dûr disekinin. Sedema yekem çi ye? Mesela kêmasiya perwerdehiya me ye. Em civakê perwerde nakin. Malbat civak meselê şaş fehm dike.
Bi zarokê xwe re çima Tirkî daxife? Ji wan wetirê zarok dema diçe mekteba Tirkî eger dayîk Tirkî biaxivin, zarokê wan bi ser dikeve. Halbuki tam berova jî. Kêmaqil dibe. Çima? Çünkü zimanê dayîkê nizane. Jiyana civakî ya nava Kurdan nizane. İnsanekî bi jiyana xwe ya civakî, bi çand û kültûra xwe dewlemend dibe. Bi wê dewlemendiyê dikare di dersê xwe de jî, mektebê de jî bi ser bikeve. Em van mijara li Ewropayê jî nîqaş dikin. Binêrin. Sporên vê derê yên li Ewropayê dibêjin zarokekî ji sifrê heta 6 salî dikare 5 zimanan bi hev re fêr be. Tevlî hev nake. Mêjiyê zaroka ne wekê yê me ye. Weke singerekî ye. Amade ye her tiştî bigire. 5 zimanan dikare bigire hevan da. Ji ber vê yekê ji bo ku zarokê we di mektebê de serkeftî be îcab nake hûn bi Tirkiya xwe ya xira bi zaroka re Tirkî biaxivin. Weya muhîm e. Kurdî biaxivin, bila zarokê we xewnê xwe Kurdî bibîne, bila çîrokên we êkevin, mîtolojiyên we Kurdî fêr bibin, Kurdî godar bikin. Ka em binêrin Yüksel Genç wekî di çi dibêje? Ji ber ku vê derê anket hatiye kirin. Yani encama anketê rabat ke û her wiha bangekî lezgîn li komîsyonê jî dike. Komîsyona ku bi pêvajoyê re eleqedar dibe heman da. Çi dibêje? Hûn çi dikin bikin beriya her tiştî vê mijarê dayînin ser masê. Vê mijarê nîqaş bikin. Yüksel Genç dibêje sê sedemên serekî hene ku malbat bi zarokê xwe re ji axaftina Kurdî dûr disekinin. Sedema yekem çi ye? Xwesteka pêşîgirtina li travmaya ku zarok li dibistanan dijî. Yani travmaya ku li dibistanê tê serê wan. Ez hinek meselê vekim ji ber ku zimanê perwerdê Tirkî ye, zarok eger bi Kurdî biaxife li malê dibe ku ji aliyê ruhî ve serê wî tevlî hev bibe. Yani travmaya ku wê zarok li dibistanê bijî ev e. Ji bo ku rê li ber vê yekê bigire, çi dike radibe malbatên Kurdan bi zarokê xwe re Tirkî daxivin, halbuki tam berova jî bandor lê dike. Zarokê we kêmaqil dibe eger hûn Tirkî bi zarokê xwe re biaxivin. Vê ji dil dibêjim. Zarokên ku Kurdî bibîsin ji dê û bavê xwe û li mektebê jî bi zimanekî cuda Almanî dibe, Fransî dibe, Tirkî dibe feq nake, eger perwerde xwe bi zimanekî biyanî bike jî bandor lê nake, tam berova jî pozîtîf bandor lê dike. Sedema duyem, tirsa ji dûrxistina zarokên xwe di derdora civakî, dibistan û qada giştî de. Yani tirsa sedema duyem ew e, eger tu bi zarokê xwe re Kurdî biaxivî, dibe ku zarokê te ji zarokê xelkê dûr bikevin, derdora wan a civakî kêm bibe, li dibistanê û li qadekî din bi tenê bimîne. Tirs ev e. Halbuki ew jî tam berova jî ye. Sedema sêyem jî ew e, di bazara kar de tu beramberiya Kurdî tune ye. Yani di bazara kar de. Niha vaya tabii anket e. Halbuki di rastî de merov bikare be bazara li Kurdistanê eger bi temamî bike Kurdî, Kurdî li ser piya dimîne. Ez numuneyekî bidim min beriyan hajî dabû. Rojekî ez ji Hewlêrê têm, em li balafirgehê hene, min qehweyekî xwest bi Kurdî tabî. Yekê li keleka min ew jî midî qehwe xwe vedixwe bi keşka garsonra daxife. Kurdî daxife. Me merhebatiye hev kir, me got tu kî, ji ku yî, çi we? Got ez ji Konyayê me, ez Tirk im. Çawa çê dibe? Cara yekem ez Tirkekî dibînim, Kurdî daxife li balafirgeha Hewlêrê. Got çi bersiv da? Got zanî mamoste, pere bi mirovan her tiştî dikare bide fêrkirin. Çawa? Ê dibe wextê ku pêşniyaz li min hate kirin, ez hatim divê dikana min a pêlava hebû li Konyayê. Min anî şûbe li ser şûbe vekir, Şaxênoyê li Hewlêrê vekir û vê derê ez mecbûr mam Soranî fêr bibim, Kurmancî fêr bibim ji bo xatirê pere, ji bo xatirê bazara ekonomîk ez ketim ser zimanê Kurdî. û niha dibêje ez jiyana xwe, debara xwe bi Kurdî dikim. û heta dibe ez çûm bi jinekê Kurd re zewcî. Tu eleqa wî bi siyasetê tune ye. Nasyonalîzm, nijadperestî û Tirkbûn, Kurdbûn ne derdê wî ye. Mêrek dibêje ez çawa bikarim divê bazara aborî de karê xwe bi pêş bixim. Kîjan ziman îcab bike ez bi wê zimanê pêş bixim. Zimanê bazarê Kurdî ye. Ji ber vê li Bakurê Kurdistanê
دبی عاجیلا همی شارداریان به یکیتی خواهد چه بکن دشونا کو به هف دکیون و هفو دو دخون لهم بری هفو دو مشو میتینگان لدار دخن ناکوکی دخن ناوه هفو دو جهف حز ناکن ای حاله می حاله فتنه فسادی دشونا وان همی پروبلم وانده لهف عاجیلا کن ببن مسئله کردی زمان کردی بخن مسئله خواهی اساسی لسر هم فکر بن ری و ریبازه کی پیدا بکن جبو هم بکار بن جواکا خال سرپیا بگرن جبو وی یکی جی کردی شرطه کردی بخن زمان بازاری acil yani acil sibê derenge ve goterê hevan da ez hema vê nivîsê xilas kim sedema sêyem xwesteka pêşîgirtina li travmaya ku wê zarok li dibistanê bijî ji ber ku zimanê perwerdeyê Tirkiye sedema duyem tirsa ji dûrxistina zarokên xwe di derdora civakî dibistan û xada giştî de ye sedema sêyem jî ew e di bazara kar de tu beramberiya Kurdî tune ye genç got ev fikar ji ber polîtikayên asîmilasyon û zextê yên bi salanin tên meşandin di nava civakê de bûne êdî otosansür çêdibin ev jî meselekî mühim e yani ev tirs û fikar ji ber polîtikayên asîmilasyonê ji ber zextê ên bi salan êdî mirov bixwe otosansür dike xwe sansür dike hevalekî digot her malbatekî Kurd otomatîkmen bûye mamosteyên dilxwaz yani gönüllü yê Kemalizmê tişta ku Kemalizmê xwest bike niha her ferdekî Kurd her malbatekî Kurd bi reza dilê xwe dike bê pere malbata ku bi zarokê xwe re Tirkî biaxife mamosteyê dilsoz yê Tirkiye di xizmeta Atatürk de ye di xizmeta Kemalizmê de ye ew qas erê yani dewleta Tirkiye bi milyonan pere xerç dike di sîstema perwerdeyî de li Bakurê Kurdistanê ji bo zarokê me asîmile bike ama tu bê pere tu ji wan re spas dikî tu dibêjî na pere îcab nake ez bi reza dilê xwe di xizmeta vê proje ve de me acîl yani sedema sêyem mecbura baskir hevando wekî din Yüksel Genç dibêje ev fikar ji ber polîtikayên asîmilasyon û zextê yên bi salan têne meşandin di nava civakê de êdî bûne otosansür peywendiya bi zimanê zikmakî lawaz e Yüksel Genç anî ziman ku yek ji vedîtinên herî girîng ê di lîkolînan de ew e peywendiya malbatan ya bi zarokê xwe re ya bi Kurdî baweyekî dramatîk kêm bîye şiyarî da ye Na ev henekî kêmasiya me ye jî ya hevan me ji we re dibêjim nivîskarê me ê Kurd rojnamevan kî dibe bila bibe yê divê camîa edebiyatê camîa rojnamegeriya Kurdî de acîlen bawekê lezgîn dibe em mêla xwe bidin ser Kurdî hemî weşanên xwe bi Kurdî bikin siyasetê bi Kurdî bikin bûyerekî çê dibe bi Kurdî pêşkêş bike siyasetmedarên ji Qandîlê bigire heta yê li Enqereyê yê li Amedê daxuyaniyê xwe bi Kurdî bidin dewleta Tirk û dixwazin xîtabê dewleta Tirkiye bikin ê bila dewlet bikeve zehmetiyê tercümanekî bigire axaftina we wergerîne ma dünya xirab be ma vê dünyayê de Putin Trump zimanê hevûdû dizanin na ma tu mecbûrî zimanê raqîbê xwe biaxivî tu li hember wî tê dikoşî bila ew bikeve zehmetiyê ku zimanê te wergerîne jê re hêsanî dernexe hevalê me rojnameger ji we re bêjim radibin hemî weşanên xwe bi Tirkî çê dikin dewlet zehmetî nakişîne ji bo li hember wan dawe veke edaleta Tirk zehmetî nakişîne zimanê wan Tirkiye radibe weşana te godar dike tak dawe vedike xilas ama ê me wextê ku tu Kurdî biaxivî dewlet mekanîzmaya dewletê dikeve hereketê dewlet mecbûr e biçe tercüman wezîfedar bike sîstemekî çê dibe eger bi sedan insanê mîna me hebin bi sedan na bi hezaran tercüman lazim e ji dewletê re wê demê çi dibe piyasa çê dibe em dewletê dixin zehmetiyê em dewletê mecbûr dikin ku sîstema tercümaniyê ya wergerê çê bike dewlet mecbûr e mekteban dibistana ve bike ji bo gihandina tercümanan çi qas xweş e tu zorê li dewletê jî nakî tenê zimanê xwe diaxivî xilas yani ez pir dixwazim dewlet axaftinên Cemîl Bayik Murat Karayılan wergerîne Tirkî
بلا هزاران ترجمان دولتی هستن قط نه مسئله هزاران روزنامه‌گری میجی وقتی وشانت کن مثلا اون مقاله دنویسین مثلا ما مسته سلیم تمو مثلا مقاله خواب کردی نویسیه چه قص خوش ایش دولتی تونه بلا بچه ورگرینه tamam eğer peşil ve rewşeneye girtin dibêje Yüksel Genç çi dibêje perwerde axaftin pêwendiya bi zimanê zikmakî her ku diçe qels dibe lawaz dibe ew ê di dawiyê de vemire yani bimire ji bo pêvajoya çareseriyê şertê zimanê zikmakî dibe em dayînin ser masê genç balkişan ser pêvajoya ku niha di dewrê de ye li Tirkiye pêvajoya ku Tirkiye jê re dibêje Türkiye'ye bê terör lê Kurd navên cuda lê dikin çünkü herkes tişta di serê xwe de dibêje ama di xeyalên dewleta Tirkiye'de têkbirina pergala Kurdan e têkbirina hebûna Kurdan e ji bo ku pêvajo bi ser keve divê qedexeyên li ser Kurdî bêne rakirin Kurdî bibe zimanê perwerdeyiyê di jiyana civakî ya aborî de bibe xwedî ciyekî girîng zimanê Kurdî ne tenê kurmancî di milkî jî Kırtkî jî hemî zaravê me ew problemê me navxweyî ye kîjan zarave ku derê daxife lê daxuyaniyên rêveberiyên MHP yên di derbarê maddeyên destûra bingehîn de tu hêvî nadin Kurdan baş e mesela wekî din çi dibêje kolana Kurd perwerdeyiya bi zimanê zikmakî wekî pêdiviyekê bingehîn dibîne genç destnîşan dike ku di nava civaka Kurd de daxwaza zimanê zikmakî gelekî xurt e kolana Kurd perwerdeyiya bi zimanê zikmakî wekî pêdiviyekê bingehîn dibîne ji bo parastin ji bo pêşxistina zimanê zikmakî divê Kurdî teqez bibe zimanê perwerdeyî di pêvajoya çareseriyê de dîtina vê daxwazê şert e morov dibe vê daxwaza civakî bibîne hevandan ez dibêjim ji bo me bes e hevanno ez naçim îşev ji wara nûçe naxwînim nûçe pêşkêş nakim ji xwe min bernameyekê taybet çêkiribû piştî nîvroyê dara tu dixwazî tevlî bî yani hevalê ku bixwazin tevlî bû ez dikarim ku ez bişînim ji wara lînkê kîjan heval bixwaze tabî me pêşniyaz li mamoste Selîm Temo kir nehat ama ez dixwazim rojekê bibe mîvan ez îsrar dikim baş dibe yani mesele ne tenê asîmilasyon jî em dikarin di derbarê edebiyatê de biaxivin derbarê mijarê din de rewşa nivîskarên Kurd de çawa merû bikaribe qet nebe di cîhana edebiyatê ya Kurdî de sînoran rabike merheba îvar baş dara çawanî Başın gelek spasın çavanın. başım kerem ser mijarê tu çi dibêjî Rastî jî heval ser mijara ev mixabin ez pir zehmetiya dikişînim ez pir qehra dixwam ez pir êdiz dibim yani mêsken ez jî Kurdim ê ez jî wek we Tirkî zanim ez jî belkî ketime ber êrişa asimilasyonê yani li dervê welat dijim yani zarokê min yani dayika we ne Kurd e lê bi her awayî ez bi zimanê xwe bi çanda xwe bi wê xwe jiyan dikim meselan bi rastî ez ne yek ne dû ne sê ne sed ne pênsed ne hezar bi hezara Kurda rast tûşî êdizî bûme ez ser meselan niha ez çim pora xwe çê dikim dukana wan ê êk ji Rihayê ye êk jî ji Wanê ye Kurdiya her du wajî ji min çêtir e zanî lê dima her tim bi Tirkî xeber didin yani min çend cara wana ragotiye min gotiye birê min yaw Kurdbûna xwe hinekî hezbken yani tiştekî pir mühîm heval bediran na dema meselen mêska ev dewlet dibêje tu înkara dayika xwe bike yani tê wa wataye yani tu dema tu bi zimanê dayika xwe xeber nedî ew dibêje tu dayika xwe înkar bike tu qebûl dikî ne wile yani tu vê yekê qebûl dikî yani eger ez wekû Kurdek ji te re xeberekê dayika te re bêjim tu min bikujî ne wile ye ji bo vê jî yani mixabin ev problemekî pir mezin e yani problemekî bê hed û hesab pir mezin e ne tenê ew jî meselan tam te re bêjim ez hunermendê Kurd tu jî nas dikî ew jî nas dikin hemû jî me nas dikin welatparêz e ha ked û zehmetê xwe dîtiye cihê xwe di nav hunera Kurdî de girtiye dê di Newrozê de tap 3-4 saeta bi Kurdî distire
هجمیکە خۆدا نەخستی عاردێ هەمان دچە سەر تورکی زانی یعنی من vê newrozê berê min ew kirin rex nekirin min got eyb ji bo de tu welat parêzî çem pêşniyazê xwe bike ji bo Bakurê Kurdistanê rewşa başûr nexirabe rojava ji xwe pêş dikeve ji bo Bakurê Kurdistanê weke banga lezgîn merû çi dikare bike ji bo pêşî li asîmilasyonê bigire ترى بري ام بوي اوای دولت ترک بره به زور و سخت مسکه دولت ترک بره به زور و سخت او دکر به زور و سخت زمان کردی این کار دکر نه با اوای کی دینه اگر کو مثلا سیستم تمام نه ام هر به سیستم ناد بجن خو سری هر چی با یعنی د 5 سال دی 100 سال جدن جبر کو تکنولوژیا وان خورته تو زانی تکنولوژیا به زمان ترکی خورده به زمان کردی پاش کتیا وچی وەرە سەرێمە بە ئاوەیەکی بێیک و دەولەتە تورک تشتێکی بکە وێ gelê Kurd hemûjî li Bakurê Kurdistanê esmî le bibe yanî di aliyê ziman da dibêjim yani dema însan jî di aliyê ziman da hûn da bû da her aliyê da wê hûn da bibe salê serbexweyî Fîlandayê tu zanî kê Rûsa dayî serbexweya Fîlandê salê 1970 da tu zanî lê şerekî wane çêbû وانا خواستن هرن عالیه نازیسما تو زانی هیتلر خدا هنکی وانا روسیا ایرشا وانا کرد جبوی چه دبیجم حتی ایروژی انسان فیلندی جروسا حزناکا تو زانی یعنی ام کرد نسفهم ناکم یعنی دولتک تا دکوجه تا پرچه دکه ولاتی دا داگیر دکره فکری تا داگیر دکه یعنی هر تشتی تا yani li dijî tê bi her awayî hêjî tu hez dikî yanî ev problemê me mezin e tu zanî gere newlo be ya dijî ez bêjim bi kurtasiyan serê we neşînim yanî ez divê derkevim kerem gotinê min hewe yanî bi rastî şaşekî mezin dibînim meselen heta tevgerê jî wilo dibînim meselen tu zanî heva li bedran tiştek heye rastiyek heye gerek tu xwe bidî naskirin mesela tamam pranî hevalê me dibêjin ya Kurdê me Bakurê Kurdistanê Tirkiye wan nebaş e Tirkî baş nizanin gerek tu wane bielîmînî gerek tu wane bikişînî yani vî awayî tu ji wan re Tirkî bêjî nabe yani heta li tevgerê heta yedinê jî gerek bi rastî jî bi zimanê xwe biaxivin û gerek di aliyê rêxistinî de her kesî rabêjin bi zimanê Kurdî re her ne rojekê carekê her tim ji wan re rabêjin xebatekî pir mezin bê li Bakurê Kurdistanê وحتى مثلا تعوجي از براسي بخاجي عوجه نابينم يعني ابي تركي يعني ميديا تركي بتايبت لاوروبا او خاص انرجيا خوجبو ميديا هبرو جبو نزاتش هبرو جبو انا او خاص انرجيا خوات بكارتينن بريمن تفجر عمل راستي كي ترى بيجم هبا البدن كي قبول دكان قبولناك بشتيكو تفجرا في تفجري دج كردستاني بوني بردايا دش کردبونی برده به آوایی که ضرر کتی به تفگره ده مثلا نه بینه بر چابه خو سالن بره 10 سال 15 سال بر نه هم دیشون واد مشت گرن به هزار انسان دهاتن نه اگر تو هری دری وانجی بخی مزکی من هلسینکی هم نکارن 100 انسان توب جبور چی بیجم جبوی ود بیجم تفگر گله او هزو انرژی خو خسار دکه جبو کو براتیا گلن تمام هون بیجن د سیاست بیجن و ترکانا براتیا گله اما عالی پراتیک ده یا نه بیجن هر دچن کوبونه والله ما بن اخوات سریه بکن و ما ولو بن yani ev siyaset ki şaşa zarar dama zarar ki mazın daimaz kurban daliye zaman daliye kan da her alide rojim peşme emeser ve mesela eme pir baxfın mesela asimilasyonu tekiliya me bicivaka Türkiye hevanno Halep'e de fırnayeki de teqineki çebiye teqin jiber erşeki xwakuş pekatiye ki de çe xwa de koje de fırnayda evji pir balkeşe ajansa fermiya Suriye sanad beje le taxa meysere ya Halep'e le niziki fırnayeki erşeki xwakuş pekatiye kamenerin keseki ku nasnama wi ne diyare kembera xwaya bombe teqandiye de encamê de erşkar buxamiriye di nava sivîlan de ziyan çêbiye çênebiye encam hê nediyare baş e ez xatir ji we dixwazim hevan dara mala te avaş bo tevlî bi heviya rojên xweş azad ez li sibê bernameyekê taybet çêkim derbarê bûyeran de